Emer Yûsif, hawlatiyekê qeza Amêdiyê ye, nêzîkî 10 salan e kar li ser hindê diket, cûrên giyayan xirve bike da ku bo nexweşiyan bi kar bînît. Emer dibêjît, ev şarezaye min ji bab û bapîrên xwe wergirtiye, ji ber ku babê wî jî berdewam cûrên giyayan xirve dikir bo dermanan. Bavê min gelek mazdar xir kiribûn. Me xir ev tişteyê ji wî gêtîn. Ewî îhtîmala nêzîkî 150 masadir a 200 masadir a xir kiribûna serêk ji kitêba ji biradera bû ji derve tînan ji hemî eda masadir xir kiribûna serêk me'lûmatê wî xir ji wan masadir a bûn. Em jî li dîf wî wan masadirê wî diçîn. Her wek hatiye diyarkirin, li vê deverê gelek cûrên giyayê hene bo hindê çareseriya hind nexweşiyan bihête kirin. Rûbeya giya me yê teyn ev ê bine derman xir me yê li minteqa me heyn. Wekî giya birînkî, wekî Qesil Mehmîdê, giya bendê, bêwîjanê gelekê dijî me yê teyn. Yanî îhtîmala bi sadeha me giya yê teyn bine derman û gelek ji wat mucerib bin jî. Nûke bo mîtal dibêjin giya birînkî, giya birînkî yê mucerib e. Gelek car nezîf dê çêbin, dê destê xwe li erdekî bilî çûrekî dê kese birînê dê xîna wê rawestînîtin. Yê belgê digihîşkane dê bo tanişta bi kar înî, bo remlê, bo iltîhabê. Gelek giyoyê dijî me wisa yê teyn wekî catirê dê bêjîn bo qolûnê, bo me'dê bi kêr têtin. Bêwîjan bo nezîfê daxilî bi kêr têtin. Îca her êkî dîv masadirêt wî û em xir dikeyne serê ku em deyne xelkê bê beramber e jî em vê şûlê xirê dikeyn bê beramber. Ev hawlatiye Eldîfî demê heyî berdewam li cûrên giyayê digerît, bi taybetî di vî werzî de û bê beramber xizmeta xelkê diket. Dildar Arif, Kurdsat News, Amêdiyê.